Kurdekî Rojavayê Kurdistanê bûye serokê revenda Kurdistanî li Yabanê. Îro şandeke wan li gel berpirsê Rojhilata Navîn ya Wezareta Derve ya Yabanê civiya. Şanda revenda Kurdistanî li Japon, li Yabanê bi seroketiya berpirsê wê Abdulbaqî Faris bû li gel berpirsê Rojhilata Navîn di Wezareta Derve ya Yabanê de Hato Hîro Mîçî civiyan. Di civînê de behsa rewşa Kurdan li çar parçeyên Kurdistanê kirin, behsa vekirina navenda revenda Kurdistanî li Japon li Tokyo hate kirin. Di derbarê Rojavayê Kurdistanê de jî behsa alîkariya Kurdên Rojava û penaberên wê li Herêma Kurdistanê hatiye kirin. Ev nêzîkî mehekê ye revenda Kurdistanî li Yabanê amadekariyan dike ku navenda xwe li paytexta Japon li Tokyo veke. Diçim Tokyo, paytexta Yaban, Abdulbaqî Faris berpirsê revenda Kurdistanî li gel min e. Kak Abdulbaqî bi xêr hatî. Serçavê te sax bin. Hûn bi berpirsê Rojhilata Navîn di Wezareta Derve ya Yapanê de axifîn û li gel civiyan me behsa hinek tiştan kirin. We bêhtir ji wan çi xwest daxwazên we çi bû ji Wezareta Derve ya Yaban? Kak bixwîn îro me rewşa Kurdistanê li her çar parça me em ser sekinîn. Me gava me du tişt ser kes kirin. Yek jî rolekê bilîzin ser ku yekrêziya Partiyê Kurdî û ya di duwê me got ewa ku alîkariyê mirovî yê ku digihêne Rojava. Ji me re got em dewam ji alîkariyê mirovî re ji Rojava re û em em ê em ê dora xwe bilîzin civîneka me heya got Brokselê dihê eyarê. Em ê ji bo alîkariya ji bo Brokselê dihê eyarê ji bo alîkariyê em bidina Hiroşîma û Nagasakî. 20 dewlet li 20 dewleta senterê me hene kak dê bixwîn. Me got bes beşdariya beşdariya Japonê girîngeke xas e ji ber inu Hiroşîma û Nagasakî ew jî weke Helepçe ye. Rast e. Tişta ku hatî serê me hatiye bi serê we jî. Got em tiştekî got ez çûme Helepçe yê berpirsê Wezareta Derve kak Kato Hîro got ez xwe çûme Helepçe û min gul jî danîne ser Monumenta şehîdan. Belê me danîn we çûme mithefa we jî û got ez xwe û şandeke paspor ez amade me ez hazir bim ji me re bêjin kengiya bi rêya revenda navenda Kurdistanî ya wa û bi rêya konsulya me ya Hewlêrê ez ê em beşdar bibin bi şandeka fermî û pispor û em alîkarin were. Hûn ê li bêhtir li wir çi bikin kak Abdulbaqî? Meselen hûn navendê vedikin, navendeke revenda Kurd yanî tu niha ji Tokyo mîvanê min î dibe ku gelek kes bipirsin li Yabanê Kurd hene? Ku hûn di nava wan yanî mesela li wir kar bikin yan jî hûn dixwazin tenê karî dîplomasî li wir bikin weke lobiyekê? Kak bixwin em 2000 Kurd heçe parçe Kurdistan 2000 2000 Aha 2000 nekê min Belê em dona ji heçe parçe Kurdistanê Aha Ez weke serokê senterê ez hatime hilbijartin Kak Weqas li cem e ser mamosteyê zimanê Kurdî li Zanîngeha Tokyo ew cêgerê min e. Doktor Zohrab heye ew jî yasaya navdewletî dixwîne PhD çêdike niha li Cami'a Tokyo ew jî sekreterê senterê ye. Aha piraniya Kurdan li wir çi dikin Kak Abdulbaqî? Dixwînin yan kar dikin? Tiştekî gelkî baş e. Kurdê me hinek ji wan xwînin xwendina bilind jî weke niha Doktor Rodî Qado li vê dê mamosteya li zanîngeha Kyoto. Doktor Xemgîn ew li zanîngeha Hiroşîma de evna mamosteyê zankoyê ne. Belê, belê. Û Beşekî mezin jî ji karê dest û ka Kurdê me yê bakur rastî kar dikin hinek ji wan bazirganiyê ne hinek wan destê xwe dişixulin. Koçberê me penaberê me li wir hene kesên ku ji rojava koçber bûbin ji ber şer çûbin li Yabanê bi cî bûbin? Belê em şixulê çar mala heye. Belê. Aha, çar mal. Baş e Yaban fereh e hûn dikarin xwe bigihînin. Mesela çalakiyên Newrozê, münasebetên netewî hûn dikarin wê derê saz bikin. Ew îmkan hene ku hûn lev kom bibin? Gelekî alîkarin me re. Li vê dê bi rastî jî weke îro berpirsê Wezareta Derve ji me re tekez kir. Got ji we re sekin îro ez were mam berê jî min ser Kurda zanîbû û ez gelekî kêfxweş im ez saetekê ma me re got ez were alîkarim çi çaxê tu bixwazê ji we re weka revenda Kurdistanî deriyê min ji we re vekiriya. Alîkarin me re bi nisbet Newrozê alîkariyê bi nisbet mesela ev elaqetê me jî Kînoş de heye kak Dilbixûn. Ew serokê serokê rêxistina hevaltiya Kurda Japanê. Ew gelekî alîkaran ew ji me re. Mesela nekî Kurd lazimê immigration tiştek hebê ware diçê xizmetek hebê em ware em pê re tensîq bikin alî gelekî me re alîkar e. Baş e. Em çûn kitêbek jî Aha, kitêbek jî da min parlamentêre ne weka xweşka rêwaz ev seroka berlemanê cema pîreka pêşberga cema pîreka Baş e. Xelkê Yabanê agadar in yanî Kurdan nas dikin. Yabanî Kurdan bi rastî ji nêzik ve nas dikin. Meselen medyaya Yabanî qet yanî bi ferehî behsa Kurdan dike yan na? Kak Dilbixwîn nisbeka bêhtir Kurda Kurda nas dikin hene yanî gelek ciwana jî ev cema qenata KNN heye û na qenateka ya NHK behsa Kurda dikin ev hinga ev şerê vê telîkê ê hepsê ê zindanê çêbûyî derxistin. Ya Hesekê. Belê. Wextê ana em çi gelekî wextê bi rastî jî ew dibêjin Kurd û jîn yanî tu Kurdî gelekî em yanî bînîn nêzîkî me ji ber ku meseleta eva Helepça û meseleta tişta herî serê me hatiye serê wa. Hinga kak Xidir hate vêdê ji Helepçe hate vêdê Wîsama împarator danê da. Helepçe hate vêdê birna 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 Hiroşîma û wîsameke herî bilind bidî wîsama împarator danê da. Belê. Teqdîr Kurdara. Gelekî spas Abdulbaqî Faris berpirsê Revenda Kurdistanî li Yabanê ji Tokyo mîvanê me bûyî. Zor zor spas. Mala te ava.